Dema we xweş be guhdarên Hêvî FM. Ez Neda Brahîm Bora me, ez ê xelekek bi taybet pêşkêşî we bikim. Belê guhdarê me wek em nas dikin ragihandin roleke wê yî giring di civaka me yî Kurdî de heye û Hêvî FM dema ku hat avakirin wê xwest vê rolê bilîze û nêzîkbûnkê têxe navbera kesê ku li derve dijî û kesê ku li hundir dijî. Gelek bername çêkirin ji bo vê yekê. Bernameyê me yek ji wana wek Bihuşta Bê Sêv ew bername ku gelekî behsa kesên penaber dike û her wiha ser rûpela me yî Facebook em gelek caran wêneyan dadixin. Ew wêne di riya wa de em tên xuyanîkirin. Rewşa kesên ku li welat dijîn bê çawa ye? Ji ber vê yekê bi me re ye li stîdyo birêz Ferhad. Tu bi xêr hatî birêz. Zor spas dikim. Saet xweş hevala Neda. Ser çava. Pêşî dikare xwe ji me re bide naskirin bê tu ji kîja bajarî daketiye? Ez ji Elmanya me, ji bajarê Essen. Ser çava birêz Ferhad. Ez dixwazim ji te bipirsim bê ev çend sal e te tu li wir dijî? Zlot û Siyad li Elmanya bajarê Essen. Bi rastî wexta me ez ne ez hevalê we nî ne hêviya me nî hêvîka me nî FM. Zor spas dikim me hevaltî şand beriya çar meha û we qebûl kir. Ez gelekî kêfxweş bûm. Gelekî saeta we xweş. Zor spas dikim ji kadirê Hêvî FM. Hemya, ew layka xweşik û şêrîn we ser ca min şandû dayika min, ca Ednan. Ja bi rastî jî wêna min xurt kir. Ser ev mesela herbê di Rojava de û Qamişlo wexta em dibê Qamişlokê birînê me vedibe, kulîlkê me vedibe, kêfa me vedibe. Jihana hêvî çêbû me me nêzîktir kir. Ji xwe em bêhtir dixwazin li ser wê wêneya a ku me daxist ser rûpela me yî Facebook em bêhtir ser wê biaxivin. Ew tu çilo bi ser ve bû yanî te çawa dît ew kerem bik. Ê like ez ne sibê em dirin kar. Belê. Ez çawa dibînim gelek like îro min got ecêb yanî tiştekî ne ne tebîî. Çiqas like tên oo. Gelek like hat min got pise Xwedê ez dej kar biqerim. Tişt mesela kê suretê camil ser Hêvî FM ew gotibû ca ev pîrekanê li hêviya hinkayî ê dûr. Bi rastî jî ez şirîn. Ji heva mehîn ve nekirî Facebooka xwe hevala ji min rişandî ji war evê gihîn min kar nakin. Hevala neda. Vekir wala camini ya. Wek dibe ez esirîm bi rastî ez esirîm. Wek îro min dît ca cî di ka exbarê Rojava û mebera Dirbêsiyê çawa ye. Ez xelas ez ê herim. Yanî Hestê te xurt bûn ev tişt tişt got berê xwe bide Rojava. Bi xêra teb'an bi xêra Xwedê Teala em ji vê tiştê ji bîra nekin û hêviya me hêvîka min î FM eva şêrîn. Yanî ez ez çîk bûm. Xelas divê ez herim. Kar, mirin, ew qumbelê û ev ava hanê giş li ber çavê min çû. Divê ez xwe bigînim Qamişlokê. Belê. Û ça xwe. Belê birêz Ferhad em niha dixwazin ser vê yekê biaxivin. Te rewşa ca xwe çawa dît bi taybet û rewşa Rojava te çawa dît? Min Min ji ca xwe re kiribû mufacee. Çend heba pê zanîbû, em nav nakin, bes ca min nizanîbû. Faciî yanî. Ka tikî ye. Welleh 24 derece ca min xeyirî wexta min dît bi rastî. Ez jî xeyirîm. Wexta ez ketim dêrika rengîn û tirbespiyê wana ez rehet bûm. Bi Xwedê hûn ji me mestir in. Ê Rojava, hêviyê we ji ê me mestir in. Hêviya me ji we pir mezin e û bi izna Xwedê bê hûn meztir bibin. Hêvîka me nî FM a xweşik. A şêrîn. Zor spas dikim ji kadirê we hema. Spas ji te re jî birêz Ferhad. Tu wek kesekî tu ji bajarê Ewropa û bi taybet ji bajarê Elmanya tu daket Rojava. Em dixwazin tu wilo piçkî ji me re behsa rewşa penaberên ku li wir dijîn bike. Bi taybet ev kesên ku vê taliyê hatin rewşa wa çawa bû? Xwedê bi Xortê evê ji aliyê me ê kevn Xwedê texsîr nekirin bi alîkariya evê nih tên. Belê. Texsîr nekirin. Ew jî demekê, salekê, mehekê ew jî bi hêvî car dî vegerin. Zerfik wanî xas heyî çûnin. Bes giş bi hêvînin vegerin. Tu dibê Qamişlo. Mu'sirin, te dît ca tiştê xwe vedikin, birînê xwe vedikin. Ew em jî bi wan re ne. Me alîkarî qedimand heta anakê. Belê saeta we Û em teva hîn jî xweş. hazir in. Em bi hêvîn in welatê me parêz bibe, em giştik vegerin, em tiştekî li vê dekê bi hev re bikin. Li wê dekê em li wan miqate nin. Xwedê heta dereca zarokê apê me hatin. Pîreke ku sê ji sê di qîzê wê bûn û xwa wê bû. Yanî ya dereca ez zarê apê xwe bihêlim, ez rajim wana. Welleh ji tirbe spiyê bûn. Min xwa min tu ji birê te û tu jî xwa min, em ê te jî bi xwe re bin yanî min rajin te jî nikarin te li vê dekê bên. Got na va seyara me jî tê û ez mam heta rahiştin wa jî. Alîkarî li cem me fire ye. Her derkev Ewropa em feqîr in. Ê têr welatê me yê Kurdistanê ê têr. Ille em vegerin. Ê feqîr car dî dibêjim em in. Û ê ê serhildanê û rêberê me win in. Birêz Ferhad ez dixwazim ji te re bêjim bê tê vegere Ewropa yan jî tê li vir bimîne te çawa Xwedê ez ê vegerim. Ille ez vegerim. Belê. Erê ez bi hêvî min vegerim. Ev ne cara o got dibêjin cara talî ye. Na bi izna Xwedê Xwedê hez kir ez berî sersalê li vê dekê min car dî. Û mêvanê ewil ez ê bêm hêvîka xwe FM. Hêviya min bi we gelekî mezin e. Di dawiya xeleka xwe de tu çi dixwazi ji Hêvî FM re û ji guhdara re bêje? Ji guhdarê Şêrîn, Qamişlokê û her derê. Xwedê ez kêfxweş bim ez ne tiştê me nî nefsî henin pir nexweşiyatê nefsî pir me henin kesê Ewropa. Ez rehet bûm. Min hêviya xwe jî dît ez rehettir bûm. Ez bi xêra we hatim. Ez zor spas dikim ji Hêvî FM. Hat ez hatim vê dekê û qebûl kirin hevaltiya min bi hêvî re û îro ez min dawet kiribûn vê dekê. Me çaya wan vexwar, qedrê me gelekî girtin. Ez zor spas dikim bi ji dil û canê xwe. Ez hêvî bim hûn mestir bibin. Rokê bê welatê me xweş bibe. Em giştik serbest hevdu hero bibîn. Saet xweş û zor spas ji Radya Hêvî FM. Ser çava birêz Ferhad, em spasiya te dikin ku îro tu hat bû mêvanê me di vê xeleka me yî bi taybet de ku wêneya diya te te ser rûpela me yî Facebook dît û hişt got tu ji bajarê Ewropa yan jî Elmanya dakeve Rojava. Belê guhdarê me em giyan dawiya xeleka xwe. Birêz Ferhad tu dixwazî tişkî bêjî kerem bike. Ez bi hêvî min ev kesê Ewropa ehlê xwe ji bîra nekin. Belê. Ev recak min î pir mezin e ji dost û hevalê me re êk li me guhdarî dike. Werin riya Kurdistanê ji me re vekiriye. Xwedê ji her du aliya ji Kurdistanê û ji hevalê me nî Rojava êkê min qebûl kirin. Sêstema Ewropiyê û rê xweş e û kes me aciz nake bibûr. Ê dibê wele rê ne xweş e ya rê girtî ne rast e. Ji zor spas dikim. Ji Kurdistanê heta Rojava her du sînor ji me re vekirînin. Xwedê kesî îşê xwe ji min anî û ne êb min re û ez çûm hevalê Qamişlo jî. Kaxetin me erqele tê de bûn. Me xelas kirin, qehwe dan me. Ez zor spas dikim ji wan re. Riya me vekirî. Ê dakev ji Ewropa. Mecal ji wan re vekirî û serbest in. Em bi hêviya wan in wek me bên ehlê xwe bibînin. Ji Rojava û Kurdistanê zor spas dikim ji her du sînora re. Demokrat. Gelekî xweş e û ti meşakil û erqele jî hebin ji te re xelas dikin. Hêsrê xwe nebariye Ez diçim xerîbiyê Xatirê xwe ji min bixwaze Ez şam kim dayê bêje çare Yan dawiya xeleka xwe ya îro bi taybet wek ku me got birêz Ferhad bi me re bû. Ew dema ku wêneya dayika xwe li ser rûpela me yî Facebook dît hewl da ku bê dakeve bajarê Qamişlo û dayika xwe bibîne. Ji bo vê yekê em dibêjin bi Hêvî FM re hûn bê hêvî namînin. Me ji hev diqetîne. Ay eman eman eman.